Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Xuşk û birayê ku me guhdarî kir temaşevanên bi rûmet, selav û rêz û hurmet bi we. Ez îro ji we re behsa mijareke girîng dikim û gelekî me gişta eleqeder dike, çima li Rojhilata Navîn em bê heq û hiqûq û edalet in. Ew welatê ku xelkê wan misilman bi tevê welatê Asya û hinekî pirê ji Afrîka, welatên Afrîka, ji bo çi li van welatana heq û hiqûq û edalet tune ye? Ji bo çi însan li gora şeref û mirweta xwe naşî, nazî, najî? Ji bo çi em bê hurmet û keremeta însana nayê girtinê? Ji bo çi xwîna erzana, xwîna xwîna însana, şerefa însana, Namûsa însana, erz û erd û eyal û kesb û keda însana çima xwe erzan e? Sebebê wî çi ye? Dikarî ji vê re gelek sebeb, sedem were dîtinê gelek sebeb were dîtinê gelek tişt were gotinê. Lê bi ya min eye hûn guhê xwe baş dagirin. Hûn baş guhdarî bikin. Bi eqlekî selîm, bi fikreka selîm û bi wijdaneka rast û duz hûn min guhdarî bikin, hûn ê gelekî heq bidin min ku 100 ne bi 97% ez rast im. Bala xwe bide li wan welatê ku, li wî welatê ku serok û serwer, şah û paşa di ser her tiştê re bi pîroz bi, li wan welatana heq, hiqûq, edalet nayê behskirinê. Rûmet û şerefa însana pênc pera ye di desthilatdariyê de. Her wisa ev tişt ji bo cemaet û terîqetê dînî jî derbas dibe. Ew cemaet û terîqetê dînî ev ê ku xwe di ser Îslamê re dibînin, xwe di ser Quranê re dibînin ku lîderê wan ku şêx û alimê wan, melayê wan pîroz in, muqedes in, em bivê di sewiya ewliya de ne, difirin wek supermen. Eger cemaet û terîqetê em bivî dînî jî bi vî şekila li rêz û hurmetê bidin em bivê şêxê xwe û terîqet şêx û xwe şêxê terîqetê û em bivê seyda û melayê xwe di nav wan cemaetê de jî eqîdeka saxlem, yeqîneka durust, her wisa îslameka rast û durust nayê behskirinê. Nayê jiyanê û kes nikare behs bike. Lewra em bivêjin şêxê wan qutbê zeman e, xewsê axir e, em bivêjin bi Xwedê re îstişare dike, bi pêxembera dicive suma heşa. Yanî şeklekî wisa tê gotinê, divê şêx tiştê gotibe, dime rast gotî. Di van cemaet û civatê we re, terîqetê we de îslameke rast û durist mimkun ne, mimkun nine mirov fêr bibe, mirov hîn bibe û behsa îslama rast û durist bike. Her wisa ew welatê ku serok û serwerê wan di ser qanûnê re bi pîroz be, li wan welatana tu carî heq û hiqûq û edalet tune ye. Mesela. Me bi xwe xwe erzan kirî. Me malê xwe erzan kirî, me xwîna xwe erzan kirî, me erza xwe erzan kirî, me namûsa xwe erzan kirî, me ked û kesba xwe erzan kirî. Me xwe kirî ji tuna. Çawa? Mesela, we qe dîtî li welatekî Ewropa însan derkeve kolana ji bo serokekî meş li dar bixîne? We qe dîtî li welatek Ewropa Xelda ketibi kolana, gotibi ruhê me, canê me, xwîna me, namûsa me fedayê te bi. We qe dîtî? Ebeden we nedîtî, me jî nedîtî. Li Ewropa xelk dadikeve kolana ji bo heqê xwe, ji bo azadiya xwe, ji bo keda xwe, ji bo kesba xwe, ji bo rûmeta xwe, ji bo şerefa xwe, ji bo namûsa xwe, ji bo ku wek mirova bijî. Lê li welatê me em derdikevin kolana me jî dikin, ji bo seroka dikin, şaha dikin, paşa dikin. Firq nake kurd be, tirk be, ereb be, firqa wan bîya min tune. Hemû wisa ne. Ne tenê behsa kurda dikim, ez behsa tirka dikim, kurda dikim, ereba dikim, xelkê Rojhilata Navîn. Em derdikevin ji bo seroka me ji derdixin. Lewra serok ser her tiştê re ye. Weqe dîtî ku welat ew welatê ku tu gava te xwe erzan kir, te got bi canê xwe, bi malê xwe, bi namûsa te ez fedayê te me ey serok. Ew seroka çi binî serê te tu layiq e. Çi zulmê li te bike, çi qetlîamê bike, lewra te xwe erzan kirî. Te şerefa xwe, namûsa xwe kirî bin pê. Mesela em zarok bûn xelkê Îraqê gava em li Îraqê mej dihat dihat darxistinê digot bîdem bi ruh bîdem niftîke ya Seddam em bibêjin xelkê Îraqê digotin. Eva me Kurdan jî ji wan girtiye. Çiyê serok ji te zêde ye ku tu xwe dike qurbana serok? Çiyê serok ji te zêde ye ku tu canê xwe, malê xwe, namûsa xwe tu qurbana serok? Eva ji bo her kesê derbas dibe. Loma li welatê me edalet û heq û hiqûq tune. Serok got çi ew yek şexsekî, got çi ew e. Di Kurda de ji were, di Tirka de ji were, di Ereba de ji were. Yek şexsekî got çi ew e. Loma li welatê me heq û hiqûq tune. Lewra te şerefa xwe, namûsa xwe kirî pênc pera, kirî qurbana lîder. Divê li gora qanûnê Xwedê jî, li gora qanûnên em bivêjin beşerî jî, sîstemên beşerî jî, serok û serwer li gora pabendê qanûna çiqas em bê girêdayî bi qanûnê be, çiqas li gora qanûn û nîzama tev bigere, ewqas qedr û qîmetî wî heye. Ew serok û serwerê ku, ew şah û paşayê ku gava li gora qanûnê tev negeriya, divê ji her hurmet neyê girtinê. Lewra serok ji mîna te însan e, paşa jî mîna te însan e, reîs jî mîna te însan e, tiştekî wî ji te zêdetir tune. Tiştekî wî heye eye pabendê qanûnê be, li gora qanûn nîzamê te bigere ji her hurmet û rêz û hurmet tê girtin. An na wê çaxê divê ger cîda were ezilkirinê. Ji ber wê her wisa di qanûna Xwedê de ji ber rê. Qanûna Xwedê de Xwedê Teala ji pêxember re dibêje mesela em ê muşrikê Mekkê digot Muhammed aleyhîsselatu weselam hinek gotin motin îftira dike sûyê Xwedê Teala. Xwedê we wehî jê re dernexistî Muhammed ji ber xwe van îftira dike sûyê Xwedê Teala. Xwedê Teala di sûrê Haqqe de dibêje ayeta 44 heta 47 de divê Welew teqewwele aleyna ba'del eqawîl eger Muhammed Hin gotin li ser navê me çê bikira, îftira têka sûyê me bi kuta Xwedê wa gotî, Li exedna mînhu bîlyemîn, li exedna mînhu bîlyemîn, me bi destê rastê pê bigirta yan jî di aliyê rast ve pê bigirta, yanî me bi şit û zeft pê bigirta, me bigirta. Thumme leqete'na minhu'l wetîn, thumme leqete'na minhu'l wetîn, piştî wî me damarê qelbî biqetanda. Bala xwe bidê, eva pêx Xwedê Teala ji pêxemberê xwe re dibêje, Ya pêxember, divê tu li gorî qanûna min tevbigere, li gorî nîzama min tevbigere, rêza te, hurmeta te li gora wan fermanê ku ez ji te re dişînim. Ê tu li gora wî tevbigere, tu li ba min Resûl î, Nebî yî, tu pîroz e, ez ji te hez dikim. Lê eger tu hin gotina li hev bînî were, têkî sûyê min, ez ê çawa bikim? Ez ê damarê qelbê te biqetînim. Sume dibêje, Fema minkum min ehedin indehu enhu anhu hacizin. Ayet paşê dibêje, Fema minkum min ehedin anhu hacizin. Gava em bi pêxember bigirin wî cezayê bide pêxember qelbê damarê qelbê biqetînin, tu kesekî we nikare jê re bibe asteng ku em ceza nedê. Eva bala xwe bidê Pêxemberê Xwedê, Xwedê Teala ser qanûnê re negirtî. Divê ya Muhammed tu li gora qanûnê gire tevbiger. Tu li gora nîzamê tevbiger, li gora wehya min tevbiger. Her wisa serok û serwerê te eger li gora qanûnê tevbigere, rûmetek û şerefekî wî heye. Gava li gora qanûnê tevnegere, gere tu pênc qurşê xwe tê nede. Tu çima xwe dikî qurbana serok û serwerê xwe? Çima em xwe dikî qurbana serok û serwerê xwe? Çima namûsa me, şerefa me, malê me, milkê me em dike dike fedayê serok û serwera? Loma li welatê me heq û hiqûq tune ye. Her wisa Xwedê Teala dîsa Sûrî dîsa dayeta Sûrî Nîsan dayeta 150 de dibêje, ji pêxember re dibêje, Înna enzelna îleykel kitabe ya Muhammed bil heqî Lê te hukme bêne nas dibê. Ya Mihemed, ev kitêba hanê na, Qur'ana pîroz ji Mihemed re dibêje, ev Qur'an hanê na, me bi heqê ji te re daxistî. Heq e, rast e, durist e, tu kêmasiyê tê de tune. Ji bo çi? Ji bo ku tu di nava însanan de hukum bike, bîma erakellah, çawa Xwedê dixwaze, çawa Xwedê divîne. Çawa Xwedê emrê te kirî, divê tu bi wê awayî tu nav xelkê de em bivî çawa bikin, divê tu nav xelkê de hukum bikin. Wela tekun lil xainîne xesîma, divê tu ji kesî xaîn re nebe çi? Nebe pişt pişt û pal. Piştgiriya kesî xaîn neke. Em îro xelkê ku welatê me welatê ku xelkê wê misilman e, 100% li dijê hukmê vê Quranê tev digere, Lê Xwedê ji pêxemberan divê mêze ke tu divê li gora vê te bigere. Gava tu li gora vê te bigere, wê şexî heq û tu tu pêxemberê min e, tu resûlê min e. Çawa Xwedê xwestiye lê ev serok û serwerê me, qanûn nîzam me, qanûn nîzam me sedî sed li dijê viya ye. Li digel ku li dijê viya ye, li cem me qehreman e. Li cem me pîroz e. Şêx û mele jî pir in, şêxê terîqetê li dijê vê Quranê 90%. Terîqetê îro heye ê berê nizanim. Ji 90% heta vira şirkê dane. Şêx li gora qanûnê Quranê tev nagere, milet divê ji şêx tişkî dizane. Digel wê jî şêx pîroz e canim, tiştê wer dibe. Yanî şêx bi xwe dir îrtibata wê heye. Şêx gewa tiştekî bike dijî Quranê bî jî şêx tişkî dizane. Ji ber wê îslama rast nayê meydanê û heq û hiqûq welatê me tune ye. Her wisa temamê serok û serwerê îro, rêba rê serok û serwerê îro em bê lîder û em bê kesê ku rêberê însana dike, heta însanê ku pîs, pelîd, xwînxwar, em bê qatil, xiyanetê dike, ba wan ew bi qîmet e û piştgiriya wan dike. Ê Xwedê Teala ji pêxember re divê, Wela tekun lil xaenîne xesîma. Tu ji kesê xaîn re nebe pişt û pal. Piştgiriya wan neke. Ji ber wê, ji ber van sedemê hanê na me xwîna xwe erzan kirî, me namûsa xwe erzan kirî, em li heqê xwe nagere, me her tiştê xwe kirî bi qurbana heyata serok, heyata serwerê xwe, heyata şah û paşayê xwe, ji ber wê li welatê me, li Afrîka, li xelk erdê ku xelkê wan misilman e, tê de heq û hiqûq tune ye. Heq û hiqûq li gora edaleta wî divê ger li gora qanûnê be. Qanûn hebe şah û paşa hurmeta wê heye. Gava şah û paşa, serok û serwera li gora qanûnê tev negeriya divê meriv ne destekî bidê, ne piştgiriyê bidê û ne jî meriv pê re ravirûnê, mirov bi her awayî, her gavekî ew serok û serwerê dîktator davê mirov jî tev mişte mirov jî mirov jî mirov jî ewê wan e, hevparê wan e, hevpişkê wan e, çi gunê ew qezenc bikin mirov jî qezenc bikin. Qezenc dikin. Ji ber wê heta careke din re hûn nebin xwe nekin feda û û serok û serwer û şêx û mela hûn şeref û namûsa xwe, mirweta xwe biparêzin û eger qanûn û eger eger serok û serwerê we, şêx û şah û paşayê we, şêx û melê we li gora qanûnê tevbigerin, hurmeta wan bigirin an na ne layiqê rêz û hurmetê ye. Heta carek din bîm di xêr û xweşiyê de. Esselamû aleykum werehmetullahî weberekatuh.